بو ایکم جار گەنجێکی ناحیا دێرەلوکê کارگەهeka کۆمکردن و lêkdanan kartûnan vekiriya û kartûnên bikarhatî lêk didet û dihinêrîte derveyî welatî. Wek vî gencî de diyarkirin ku mebesta wî pê ew bûye karekî bi xwe peyda biket û çend genç li dev kar bikin. Berî hermî tişteka min hizir karî dagir. Ez nemîn me batal ve gotu jî min diviya ez karekê ji manteqa me dî am bikim yê cêwaz bîtin. Min jî hezir vî şûrî dagir ku ez kartûn albedeyê dikan û hemiya rakim. Ew kartûn neçîte ser gilê şa agir neberbîtê û min sê çar amil jê ev amil hemî dema diger min harî karin û dikan dorê şêlazê û amê dî heta sîrî diger min harî karin hemî heta telefona min dikin bêjnewere me bûtê dirêskirî jî. Wekî dî jî paw gilêşna min destîkê da jîngeh baş e bû heta bû belediyê baş e harî kariya belediyê jî tê kirin wekî dî jî amilên min jî baş e waredek jî bû li derdikevî. Dukandarên bazarê deverê û gencên bêkar xweşxalin ku bû êkem car ev kargehe li vê deverê hatiye vekirin. Peki ma kartûna donanavêra heta belediyê bir bonêvê ve vêra pîça yanî ku bê serûber bû bes piştî gencayê robû kargeheka xêrxwaziyê vekirî çend gencay birînewêrê ku şûlken cencên me jî şûl ê xistîne û vêra bê serûber nabît yanî nahiya dêrelûkê heriya poqij em hezkên kargehê tûsa her bêhne vekirin. Komkirin û lêkdana kartûnan di nava bazarî da bûye sedan bazar jî nehête pîskirin ji ber ku li beriya niha li cihên giştî dihatine sotin. Dildar Arif, Kursat News li nahiya Dêreluk.